Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji suretê Nehl ayeta 66 Xwedê Teala Rabbê Alemê wiha kerem dike. Ve inne muheqeq lekum ji we re heye fil en'amî le'ibreten. Ji we re di paz, dewar, çêlek û devaha de gelek ders û îbret hene muheqeq ku ji we re pê îbretê bistênin Rabbê Alemê nas bikin. Ew çi ye ew îbret? Nusqîkum mîmma fî butûnihî, Em we dine vexwarin ji nav wî tiştê ku di zikê wa de ya, min beynî fersin ji nava rîxê, zibil, we demin û ji nava xwînê em we dine vexwarin lebenen xalîsen, şîrekî xalis, safî. Ku ne rengê wê xwînê, tehma wê xwînê, bêhna wê xwînê tevlî wî şîrî dibe û ne rengê wê rîxê, wî zibilî, bêhna wê, tehma wê tevlî nabe. Ev jî qudret û mezinatiya Xwe Teala dê nîşandan di navbera du tişta de, xwîn û rîxê de, Xwe Teala hewha şîrekî wiha spî, xalis, safî û saîxen lişşaribîn ê ku vexwê jî bi rihetî, bi afiyetî, bi xweşî di qirka wî de derbas dibe, bê ku bixeniqê û bê ku zehmetîkê pê bibînê. Ji xwe re jê dibe xwê, gelî temaşevanên wî jî wî dibînin, şîrekî çiqas spî ya û di navbera xwîneke çiqas sor de tê. Tehma vê xwînê û rengê wê bêhna wê tevlî nebûye her wekî ku hûn jî dibînin. Û di navbera rîxê de hûn zanibê çiqa bêhna rîxê û tehma rîxê û rengê rîxê çiqa î muxalifê vî şîrî ya hûn dibînin Xwe Teala Rebbê Alemê sê rengê muxalif di nav hev re derbas dike û bê guavana têkilî hevdu bibin helbet ê ku bê kontrolê jî dê nîşandan kî ya Rebbê Alemê ye. Wa axiru dawana enil hemdulîllahî Rebbîl Alemîn.